چما ڕۆژاوای کوردستان لە قامیشلو ئامارەکانی تووشبوون بە ڤایرۆسی کۆرۆنا بەرز دەبنەوە و هەروەها قەدەغەی هاتوچۆش لە چەندین شار ڕاگەیەنراوە. هاوکارم ئەکرەم ساڵحم لەگەڵ دەبێتەوە لە قامیشلۆوە لەگەڵما. ئەکرەم، ئەمەوێ بزانم کە دواین ڕەوشی تەندروستی لە ڕۆژاوای کوردستان بە تایبەتی لە قامیشلو چۆنە؟ قەدەغەی هاتوچۆ لە چەندین شار ڕاگەیەنراوە، هاوڵاتیان دەڵێن کە وا دەکات کە نەتوانن بچنە سەر کارەکانیان و باری ئابووری سەرشانیان گرانتر دەکات. ڕێکارەکان بە چ شێوازێک لە ڕۆژاوای کوردستان جێبەجێ دەکرێن؟ Belê ji xwe îro biryara qedexeya hatûçûnê dikeve roja xwe ya duyemîn de. Heta niha asta pabendiyê bi biryarê, biryara qedexeyê baş e. Rênimayên rûbirûbûna korona ji lixwekirina maskan, bikaranîna alavên paqijiyê heta niha jî heye. Lê kêseyên pêketina bi vayrus gelekî jî zêde bûne rojane. Bi sedan kes telîfonê odeyên ambulansa dikin ji bo wergirtina testan. Yekser ez biçim berpirsê odeya ya operasyonên tenduristî birêz Seed El Elî. Birêz Seed dem baş. Rojane em niha li gel we ne li navendê. Rojane bi dehan telîfon ji we re tên. Gelo halet kêseyên pêketina bi korona heta çiqasî zêde bûne? Rastî axir ev 15 20 rojana hale gelekî bilind bûne. Di rojê nêzîkî 250 îtîsalî em istiqbal dikin di xurfa emeliyata de, taban di şemal şerq Sûriya de. Ev îtîsalatana pirê wan dixwazin testa çêkin ji bo korona hale gelekî bilind bûne. Yanî em teqrîben ana em ketin istinfarê de em karin bêjin. Heme siyarê me yê ambulansê di heme merakizê me de ketin istinfarê de ji bo mesela korona yanî. Baş birêz Seed hûn karê wan ha hûn kîja deverê li xwe digirin? Gelek niha me dît otomobîlên ambulansê hebûn hemû girtin. Rojane çiqas ti ji wer tên û nexweşxane gelek halet hene yê ku rewşa wan metirsiyê de ye? Rastî di rojê de em wek me got yanî di şemal şerq Sûriya de wek em karin bêjin ji 550 testî em çêdikin heya 650 testî pirê wan li aliyê wek we nas dikin yanî ana hezrik kulî ser bajarê Qamişlo derketiye û li ser bajarê Hesekê û li bajarê Reqayê jî derketine. هاوکار مەکرم ساڵح بوو لە قامیشلۆ لەبارەی دوایین ئامارەکانی تەندروستی لە قامیشلۆ قسەی دەکرد، هەروەها سەبارەت بە ڕاگەیاندنی قەدەغەی هاتوچۆ کە ئەمڕۆ لە چەندین شار لە ڕۆژاوای کوردستان دەست پێ دەکات. ئەگەر بتوانم بگەڕێمەوە بۆ لای زانیاری لێ وەردەگرم سەبارەت بەم پرسە. بەڵێ ئەکرەم دەتوانی درێژە بە وتوێژەکەت بدەی فەرموو. مەرد دشتەغلن یا bi musaedeyê dixwazin. Baş birêz Saad em dibînin carna di peywendiyên telîfona de hin qelsayî çêdibe taybet li gunda em behs kin şebeke toreya înternetê bêya telîfonê ne baş e hûn çawa karin xwe bigihînin gundan? Rastî em zehmetîkê di vê nuqta ha re gelekî em dikişînin ji ber aliyê gunda şebeke tune ne înternêt li cem wan tune ye. Fe carê yanî gundên jê hene em gelekî zehmetiyê dikişînin ji bo mesela têsta. Fe ji bo vî tiştên han yanî belkî meselen em ji wan re dibêjin em ê roja din sibehê mê werin belkî em diexirin rokê ji ber li enû şebeke tune ye. Ev pir zehmetî em dikişînin. Baş birêz Saad, hûn wekû niha we nexweşxaneya Covid 19 ya bi navê Jiyan li Qamişlo, Covid 19 li bajarê Hesekê jî heye. Hejmar lê gelek e. Gelo menfes hene yên oksîcînê ku têra van nexweşan bike? Her wiha tu planên we, xititên we hene ku hûn nexweşxaneyên din amade bikin nemaze ku hûn ketine warê amadebaşiyê de? Rastî ji bo nexweşxaneya a Ciyan a li Qamişlo û Kovîda 19 li Hesekê ev heya heya ana hale gelek tê hene. Ji bo mesela menfesa jî yanî Menfese ne ew ji marê gelek in ê ku em karin bêjin bixetîne ji heme nexweşa re ema menfese henî yanî em heya ana em xwe pê cîk tînin yanî bes menfese zêdetir hebin wê hîna jî çêtir bî yanî. Temam ew navenda PCR gelo digihêje bi vê hejmara mezin re û gelo em karin bêjin dever êdî be bûye weba yanî bobelatek hatiye ya nexweşiyê bi ser deverê de. Taybet îzor îro ez behsa Qamişlo bikim ji ber piraniya kêseyên ku hatine tomarkirin li Qamişlo ne. Rastî cê mexberê PCR a ku kar dikin pê. Teqrîben em dest pê dikin ji saet di duwê nîro de heya saet di vê wexta han de yanî heya saet 12 û nîv yekê bi şev heya ji wan tê dileheqin û têsta kamil bişixulin. Rastî dextik gelekî mezin li ser me ye, li ser aliyê mexberê ye, li ser oda emeliyatayê ye, li ser ferîqê me yî ê ku derin meshatê PCR digirin, li ser merakizê me yî cihê ambulansê ne. Rastî zehmetî gelekî mezin heye, em bi hêvî ne em karibin vê dema xwe bişopînin gelekî yanî. Baş çiqasî asta metirsiyê birêz Sehd gihiştiye kîja astê ya metirsiya belavbûna virus? Wala yanî hûn dibînin yanî hale roj bi roj bilind dibe. Tirs gelekî çêbû. Yanî em wego mişter got em ketine istinfarkê de yanî em bi hêvî ne em bi hêvî ne ev jimara han bilind nebe. Taban bi arîkariya milet bi bi arîkariya Wek tê bê hayê wan ji aliyê parastinê hebe. Birêz Birêz Saed vayrosa korona di kîja astê de ye gelo şêweyê xwe guhertiye li zaroka dixîne li ciwanan dixîne yan tenê hîn di pêla yekemîn de ye? Rastî hale nijmer tên ana wek îro hale di hale ji mer hatin emrê wan şeş mehî ne taban hîna netîca wan derneketiye mê nih îro ji wan bigirin. Hale nijê hene berî ana ji destpêkê de yanî gelekî ê kesê ciwan nedixistin ema bes ana min dibînin emar heme yanî heme emrê ne muhedded li cem me li heme emara korona te'de li wan dike. Baş birêz Saet pirsa min î dawî niha çiqasî hûn di peywendiya de bûn ji bo wergirtina vaksînê loqahê heta niha derbasî vir nebûye eger derbas nebû rewş bi ku ve dê biçe? Xwedê rewşê balê xerabûnê dir rastî yanî em bi hêvî ne loqah bigihê bi çi qêsî bi wextik zûtir wê çêtir bî yanî rastî. Saet xweş zor spas kerim ki. Belê ji xwe wek birêz Saet jî da diyarkirin heta niha vaksîn negihiştiye û eger negihêje jî dever ber bi bobelateke mirovahî ve diçin ama ze gorê veberiya xweser Bi awayekî berdewam gotiye wan bi saziyên cîhanî yên tenduristî re taybet yên Neteweyên Yekgirtî têkilî kirine lê tu bersiv tune ji bo wergirtina vaksînan ji xwe saziyên û rêxistinên Netewên Yekgirtî herdem dibêjin ku reftar û têkiliyê wan tenê bi rejîma Sûriyê ne. Ev yek ya din jî diyar e ku êdî ji kontrolê derkeve hejmara pêketiyan êdî bi sedan Rojane tên navendên tenduristiyê ji bo wergirtina têstan kêseyên mirinê jî hene. Heta niha ne diyar e gelo vayrosa korona şêweyê xwe guhertiye bi şêweyê Brîtanî yê ku li ciwan û zarokan dikeve. Heta niha ev na nehatiye diyarkirin. Lê ya cihê mixabiniyê wek birêz Saed jî diyar kir îro du zarokên şeşheyvî ne ku şêweyên korona ser wa diyar in. Ew şandine gundê Ummul Firsan ku cihê têsta PCR li wê derê tê kirin. Heta niha tu encamê wê derneketine gelo korona ye yan na. هاوکارم ئەکرەم ساڵح سپاس لە قامشلۆی ڕۆژاوای کوردستانەوە لەبارەی ڕەوشی تەندروستیەوە زانیاریت پێدام.